Yana Duhokê bi xisaretiyê du mayk bi evî werzî îna. Duhokê werzê borî du qaremanî bi dest ve înan, Kopa Kendavî û Kopa Iraqê. Duhokê girêbestên yarîzanên xwe yên xudanşiyan wek Lukas Tursî, Moses Lukas, Yanîk Zakîrî û Mihemed Salihê golparêz nîne kirin. Li şînayên baştir bo cihê wan bînin berova jî çendîn girêbestên nebaş girê dan wek Yûsif Bin Sûde, Kenûş, Ela Ebas, Elî Yasînê golparêz û çendîn yarîzanên dî yên bêmifa. Ji bilî vê çendê çendîn rahêner guhorî. Sereray evê duhoka bêserûber li demê lîsta hilbijartiyê Iraqê hatiye diyarkirin bo yariyên derbasbûna Mondiyalê û navê Harûnî di nav de ne, ew Harûnê caran nema di nav yarîgehê de. Astê wî bi şêweyekî berçav dakeft. Ne ev e bi tenê, belku gelek yariyan jî beşdar nebû û digotin yê hingavtiye. Her yaneka dî demê werzekî nasnavan dibet, yarîzanên xwedan şiyan girêbestên wan nî diken û yên lawaz yên xwedan şiyan diînne cihê wan. Lê dihokê berûva jî kir û bo eger li vî werzî astekê nebaş pêşkêş biketin û bi xisaretiyê domahî bi vî werzî bînî.